Desteya giştî ya hevpeymaniyan niştîmanî ya Hêzên Şûreşa Sûriyê civînên xwe yên xwe çel û pêncî bi dawî anî. Di civînan da rewşa siyasî û ya meydanî nexasim operasyon û êrişên leşkerî yên metirsîdar yên ku hêzên Rûsya û rejîma Esed bi rengekî rojane li gundewarê parêzgeha Idlibê encam didin hatin gengeşekirin û biryara paşxistina hilbijartinên hevpeymaniya niştîmanî hate dan. Kesên ku beşdarî civînan bûn balkişadin ser wê çendê û gotin ku topbaran û bimebaranîkirina tund û berdewambûna binpêkirinan yên ku ji aliyê rejîma Esed va li deverên Bakurê Sûriyê tên encam dan ji civaka navdewletî re dide xuyakirin ku rejîma Esed pabendî ne bi proseya siyasî û ne jî bi çareseriya siyasî ku xwîna sivîlan biparêze û êş û azarên wan bi dawî bîne dike. Herwiha di civînan da endamên desteya giştî daxwaz ji netewên yekgirtî kir ku proseyên şer û topbarankirinê şermezar bike û tawanbaran siza bike. Serbarî daxwazkirinê veguhostina dosyeya siyasî ji bo dadgeheke navdewletî. Herwiha banga cîbicîkirin û pabendkirina xalên rêkeftina Idlibê û rawestandina şer li tevaya deverên Sûriyê jî kir. Di dawiyê da desteya giştî ya hevpeymaniya niştîmanî ya Hêzên Şûreşa Sûriyê biryara paşxistina hilbijartina her du desteyên serokatî û siyasî herwiha hilbijartina serokê hikûmeta Sûriyê ya demkî ji ber pêşhateyên siyasî û rewşên meydanî da.